Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Xweda ra, selatu selam li ser Resulî wê be. Temaşevanên qedrbilend, xuşk û birayên delal. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm, Sûre Beqere ayet 105 da dibêje: فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي. Basa zalima derbas dibe. Xwedê dibêje ji wan netirsin, ji min bitirsin. Kîne zalim? Zalim kîne? Zalim ew kesên ku di îmkanê wan da heye dikarin lê bi hukmê Xwedayê Teala hukm nakin. Zalim ew in. Reîsê dewletan in, berpirsiyarê dewletan in, waliyê wîlayetan in, qaymeqamê qezan in, muxtarê gundan e, reîsê malbatê, aileyê. Herkes bi gorî xwe mes'ûl e. Herkes di wê mes'ûliyeta xwe da mecbûr bi edalet tev bigere. Wextê bi edalet tev negeriya, wê şaxê zulm dike. Mana wî viya yani Pêxember aleyhisselam hadîsekî xwe da dibêjî ve kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetî. Divê hûn tev wek şivanin, herkes ji şivantiya xwe mes'ûl e. Reîsê dewletê eger mayê ku Xwedê şandî pê hukm neke, ew zalim e. Waliyê de wîlayetê eger mayê Xwedê şandiye bi wê hukm neke, adîl nebe veya zalim e. Wisa heta em dikarin bên ser reîsê malbatê jî di mal da li jina xwe li zarê xwe zulmê bike, adil nebe, bi gorî edaleta Xwedê tev negere, bi gorî şeriata Pêxember aleyhisselam tev negere, ewa jî çi ye? Ewa jî zalim e. Sûre-i Maide ayeta 45 da Xwedayê Teala dibêje: وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ew kesê ku bi hukmê Xwedayê Teala hukm neke, ew mayê ku xwe me nazil kirî ku Qur'ana pîroz e, wî ji xwe re neke wekî anaya sakî, temamê emelê xwe, hukmê xwe, îdara xwe, berpirsiyariya xwe bi gor hukmê Xwedayê Teala pêk neyne, ev insana zalim e. İja tu bêje reîsê me zalim e, serokê dewletê zalim e, waliyê me zalim e, nizam muxtarê gund zalim e. Başê em ê çi bikin? Li hember van zalimana gerek mere mücadele bike. Eger tu nikarî mücadele bikî jî herî hindik gerek tu bi qelbê xwe ji wan nefretê bikî. Tu hem tu ji wan nefret nakî, hem tu li hember wan mücadele nakî, hem jî tu destek didî. Tu deng didî cardim bibe reîs, tu deng didî cardim bibe iktidar, tu deng didî cardim bibe walî, tu deng didî ku ji bana serê te hukm bikin, xelkî îdare bikin. Wê çaxê ew zalima çi bike? Tu jî ortaxî bî. Tu dengê xwe dê partî, ew partiya di çi camiya çê dike, tê de wexta îbadet bibe, xêr ji te re jî hasıl dibe. Ew di çi heş hezûre pir efû bikin, çi kerxane û meyxane ve dike, dewir da çi xwesa zîna dibe, gune dibe, para tê jî tê de heye ji te re ji guneh tê hesibandinê. Efendim min nekiriye, ez hayşî tu nime, ez jî dûrim, tu nikare xwe xelas bikî. Lewra te destek daye wî zalimî. Gerekî meriv ji zalima netirsin, pir wê meriva bikuşin, meriv çi dikî jî Xwedayê Teala ji xwe em ê rokî bimin. Ha 100 sal tu jiyaye, ha jî tu em bêjin 10 sal jiyaye, qe ferq nake yani. Ewa emrê me ez ketim 650 û ji min tirî ku 10 sal ez hatime dünyayê, te nizam çawa derbas wê axwesa sal. İlla meriv rojekî dimire. Meriv bi rûkî rûspî biçe huzura Xwedê baş e, ya di xiyametê de Xwedayê Teala wextê zalima anê heşrê, meriv jî bi zalima ra her heşrê bibe hevalê wan baş e. Kîjan baş e? Elbet meriv bi zalima ra nebe baştir e. Xwedayê Teala hefza me ji zalima bikin. Xwedayê Teala me neke alî karê zalima. Xwedê hezkirina zalima neke dilê me. Xwedayê Teala nefreta wan, kîna wan, boza wan ji dilê me dernexe. Emanetê Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê da.